Temaşevanên hêja dema we xweş be. Deriyê din bernameyeke nû ye ji bernameyên wêje û peyva kurdî. Em deriyekî nû vedikin li ser wêje û peyva kurdî. Di vê bernameyê de her roja şemiyê em ê bi mêvanekî re li ser roman, çîrok, helbest, rexne, lêkolîn, her wiha nivîskariya kurdî û hemû derdên wê û mijarên çanda kurdî bi giştî jî em ê rawestin. Ev bername wek hûn dizanin her malek deriyekî wê heye. Lê me xwest di deriyê din re, di deriyê wêjeyê re, di deriyê pirtûkê re, di deriyê edebiyatê re em derbasî mijarê xwe mijara xwe bibin û li ser gelemşe û pirsgirêkên zimanê kurdî, wêjeya kurdî û çanda kurdî rawestin. Îro wek wê bernameyê bên jî mêvanekî me li stûdyo amade yê helbestvan Ciwan Qado. Ciwan tu bi xêrê hatî. Ji xwe Ciwan Qado helbestvanekî kurd e heta niha du pirtûkên wî derketine bi zimanê kurdî du pirtûkên helbesta. Pirtûka yekê Marên Kor di sala 2003 de li Şamê hat çapkirin û pirtûka di dua jî merov dikare bêje bi awayekî taybet hat çapkirin ew jî di sala 2008 de bi dizî min di dilê xwe de stira. Em ê li gor dem têra me bike em ê hinekî ser van her du pirtûka jî rawestin li ser helbestê wî jî em ê hinek pirsa bikin lê berî wê em ê yani Ciwan Qado û tecrûbeya wî ya nivîsandinê û helbestê bi taybetî em pêşî wî ji nêzîk ve nas bikin. Ciwan hema em ji Amûdê dest pê bikin û ez bawer dikim te gelek cî jî guhertin li pey xwe hiştin wilo. Hinekî ji ber ku elaka vê pirsê hinekî bi helbestê te jî heye zarotiya li Amûdê û ew peyv û gotinên hetanî em radeyekê em dikarin bêjin herêmî û rola wan a yanî a sereke di avakirina wêneyên helbestî û di avakirina helbesta te de. Hinekî ji wê zarotiyê û riyên ku te ajotin ber bi nivîsandina helbestê de. Tu vê meselê çawa dikare bi hevdû vi girê bide? Belê. Destpêkê li ser zaroktiyê peyvek tê bîra min ji nivîskarê Arjantînî Borges re. Ewî timî di nerînê xwe de digot, digot tevaya wêjeyê ji zaroka re hatiye nivîsandin. Dibe ev ê hebkî cê xwe di li cem min girt. Destpêkê mirov gava dest bi nivîsandinê dike, hinkî bi cediyet li meseleyê dinere. Dûra pêre pêre ew mijbela dibe, lîsk xuya dike. Vê meseleyê zû dest pê kir li cem te ya dereng? Dikare bêje piştî dîwana yekê min çap kir, ev tişt belîşî cem min dest pê kiriye. Ew lîska a sereke a ge hemû lîsk ji bo wê peyda dibin. Wêje xweşikbûna xwe di hundirê sawêrdana mirov de berî her tiştî peyda dike. Ez dibînim tiştê ku mirov ê nivîskar cihê di cihê dike ew karanîna sawêrdana wî ye. Ew hest tiyariya wî a taybet e. Hestê derbirandina peyvan ew serhevdana a bi roja û bi sala ji wan peyva di hundirê xwe de te dît wek gelek nivîskara jî li ser peyvê nerînê xwe dane. Peyv bi xwe jî zindîwerek serbixwe ye wek Pîswa dibêje û di heman warî de jî Borges tê vêya teqez dike. Ew bi xwe jî dibêje her peyvek karek helbestî serbixwe ye. Di vir de ez vegerim hinekî li ser mesela zaroktiyê tiştek tê bîra min timî ez ez ji xortar jî dibêjim. Piştî şevek dirêj ji ji dan û stendinê û wek dibêje ji tinaziyê bi gelek xortar li li devera xwendinê li Şamê helbestvanekî xweşik hebû serê siba gava min çavê xwe vekir min wilo pelekî piçûk li ber serê xwe dît li ser nivîsandibû her kes bi wî kesê ku bi dû wê kuliya berfê dikeve dikene ma gelo helbestvan çi dike? Ew nivîskar Colan Hacî bû tê bîra min ev e gelekî bandora xwe li ser min hişt ev e. Tu çavê xwe vekê ji nişkê de û tu bibîne peyvek ku lo berî her tiştî hestekî li cem te peyda dike, di zora wî hestê ku divê tu destpêkê bike dibe. Yanî wek ket çûna ji dêvla ez ser çavê xwe bişom ew hestê han ew hestê xweşik li cem min peyda kir min nema hewcedariya wî heye. Hinekî qala Şamê kir lê berî wê ez dixwazim hinekî din vegerin bi paş û destpêkê ew li li Amûdê te di dibistana seretayî wan xwendibû li heta heta sala 12 te li Amûdê bû ya berî wê mala we çû Qamişlo yan? Ji sefa 11 de ez çûm Qamişlo li wê derê em bi cî bûn. Piştî em bekalorya xwe jî li Li Qamişlo stend. Li Helebê du sala min di amojgehek xwendinê neyê çandî bû çikî wilo ev ev kêr min nedihat. Dûra min 2003 di zanyarê derûnî li li Şamê xwend. Heya 2000 Psîkolojî. Psîkolojî heya 2010 de ez hatim vê derê. Beşê terbiye û ilm nefs bi erebî beşê terbiye ilm nefs. Perwerde û psîkolojî te. Li wê derê xwendina xwe li Şamê te xwend. Erê min li wê derê xwend ez hatim vê derê ez bi hevjîna xwe re ana li Oberhausenê rûdinêm. Almanya. Jiyanek erê. Çend sal li Almanya çêbû te? Du salê min. Du sal hat hatiye. Du salê min. Em dixwazin em ê piçkî bên ser wê jî wilo lê hinek pirsê girêdayîn bi helbestê ve. Yanî dema ku merov helbestê te dixwîne piçkî hertim tu me vedigerîne ciyê destpêkê ê ku tu jê tê li wê derê. Çi hişt ku wilo yanî ev ev paşxane yan jî zakîra te ya a tije bi wan peyv û bûyerên wilo destpêkê. Çima ew qasî bi giranî mesele di van helbesta de cî digire? Mirov hem laşê miriyê ji jiyana xwe yî çûyî re û hem jî tirba wî laşî yî. Tê her û bê tê li heman xalê vegere. Ji ber ku ez dibînim bîrewariya mirov ew xaka pakîze her çi qesî wek dibê zindîwer û kes û tişt tê de peyda bibin jî lê timî wek xwe dimîne. Tu hema vedigeri wê çola a gilhawir dora xwe a gi tu xwe heman tenê jî tê di hundirê wê de dibîne. Tu dibi bêjerê wê. Bêjerê ê ê ê ê wê bîrewariya xwe yî a a westiyayî a tije kes ew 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 xwezaya a a gelekî seyr. Belê. Ciwan çi sal bû tu çû Şamê ji bo xwendinê? Yanî 2003 de Marên Kor derket. Di sala min î destpêkê li Şamê min Marên Kor derxist ew jî di rewşên gelekî zehmet de derketin. Tu bi awayekî dizî ji xwe wek pirtûkê Kurdî hemû wan hat çapkirin. Û bawer dikim dora 500 Dora 500 hejmarî derket wê çaxê min bi destê xwe belav kir û hinek wek dibêje bi derfetin wilo biçûk yanî gelek nerîn li ser hatin gotin ji bo min lê hinek bi pozîtîf li ber sekinîn hinek ka jî rexne lê kirin lê tu karî bêjî bi tevayî bi gelemperî Tiştekî, hestekî xweşik li ba xelkê peyda kir û min dît ge ew kuliya destpêkê a berfê bû a ge erd girt ge ez karibim li ser wê tiştê xwe ava bikim yanî. Min ê min dixwest ez vê jî bêjim yanî hem zimanê te yê erebî pir baş hem xwendina te bi erebî bû hem jî hetanî zanîngeh mesele bi erebî te qedand wilo. Çi tu girêdayî zimanê kurdî hişt wilo got heta dawî bi wî zimanî dest pê bike û bi wî zimanî berdewam bike û yanî ew pêlên ê ku yanî mirov dikare bêje ji rê derdixin ew pêlê nivîsandina bi erebî nikarîbûn te ji rê derxin. Yanî sedemên vê yekê li cem te diyar in gelo dikare destnîşan bike çend tiştan jî? Berî her tiştî zimanê kurdî wî min vebijart, ne min ew vebijart. Di nerîna min de welatê mirov ê rastiyane zimanê wî ye. Zimanê mirov welatê wî ye. Her wek Emîl Sîoran bi xwe jî dibêje, heger welatek hebe hilbet ew welat zimanê mirov e. Ev tişt ji zaroktî de û ev peyvê pir bikaranînî wê çaxê di nav xelkê de û jêr dibêjin mehkî te nas kir çawa vê ev zimanê me yê kurdî ê ge Tiştê girêdayî devokê. Eywa tiştê girêdayî devoka me yê Amûdê bi çil der û dora wê bi gelkî bala min kişandin. Min didît mirov kare li ser li ser vî alî kar bike. Vê xweşikbûnê bide dora xwe û bigihê wê ew kêlîka a veciniqandina pîroz wek Borges navê dike. Di gelek wara û di gelek helbesta de jî ez li ser vê xala han ez şixulî me. Li ser lîska bi gotinê bi xwe. Ji xwe yek heye min ê pirsek wilo kiriba di mesela peyva şaştî. Tu li ser wê peyvê dilîzi bi awayekî ku tu dest pê dike û heta dawî tu pê diqedîne. Ji xwe ev dîwana li ber destê me a bi dizî min dilê xwe de distira hemû wek helbestekê dirêj yanî bi yek sernivîsê lê di hundirê wê de wek helbestên cihên. Yek ji wan peyva şaştî lê pirsek wilo diket bala mero de ev lîst Ev lîstika ku li ser peyvê tê kirin, gelo yanî nerînên felsefîk li dor li li pey wê hene yan jî lîstikek em dikarin wilo bêjin helbestiyane ye ji bo avakirina wêneyên helbestî û ji bo te mesele çawa bû? A. Berî her tiştî gi tu vegere di kûraya gotina şaştiyê de bira min, tu dibînî gi ew kêlîkek pir biçûk e, mirov pê hest nabe. Ji ber wilo jî min gelek tiştê nêzîkayê nêzîkaya wan bi hestar e heye. Hestê ge hema bi nêvsaniye derbas dibin û ji nişkê de tu li der û dora xwe dibîne, tu dibîne ge kesek nemayê, tu tenê li wê çola fireh mayê û hema li der û dora te tev bûne şaştiyê te. Tu û wan şaştiyê xwe tê heya dawiya jiyana xwe hûn ê dostaniyê bi hev re bikin hilbet. Wek dikaribi bi wan re û ji wan Ma da helbestê derxe. Belê, pirsek min î din heye li ser mesela ev qonaxên di jiyana te û cihê ku te guhertin em ez dixwazim wê pirsê jî bikim dû re ez çend pirsa li ser helbestê te bikim. Mesela yanî tu ji Amûdê hat Qamişlo dû re ji Qamişlo jî hat Helebê ji Helebê hat Şamê yan jî ew xwendina xwe li wê derê qedand. Li vê derê em dikarin bêjin Li Amûdê û Qamişlo te dest bi nivîsandinê kir, li Şamê te pirtûka xwe ya yekem çap kir. Piştî wê jî hatina Elmanya û tev ku demek kinî jî bi du sal ser derbas bûn. Yanî guhertinên ku guhertina cîh bi xwe re anîn ji bo nivîsandina te yê helbestê. Ew tu guhertin hebûn gelo? Tesîra guhertina cî hebû? Ez bawer nakim gelekî guhertina cî hebe ji ber ciyê rast mirov di hundirê xwe de bîra ciyê û ez dibînim Dever, devera a sadeyî xweşik ji bo mirov hundirê wî derûna wî ye. Ew ew xaka gi kari xwe bispêre ser. Ji bilî wilo ez min gelek tiştê dijî wek dibêjim tecribe kirine. Li ser helbestin gi bêtir girêdayî rewşa zihnî bi a dîrokî bi te nas kir çawa. Û bêtir ê min li gor nerîna min ez dibînim Helbesta kurdî girêdayî giyanê wê girêdayî vegotinê yî, çîrokgotinê yî, serdiyet ango. Tu vegere ev ev tiştê han me min ne ji ber xwe ve aniyî. Tu vegere hema tevaya dengbêjiya kurdî ew ev şêweyê xweşik ê giş serdiyetê tê di û di heman demê de jî ew wek dibêje peyvên Teşbîhê xweşik ê di nav pê wê dispêrin yanî vê mesela han. Min ê pirsek bi vî rengî kiriba yanî mesela têkiliya pexşan û helbestê bi hev dûr di mesela di helbestê te de gelekî bi rehetî tu diaxive tu dibêje gelek carî merov bêqê merov li ber çîrokekê lê ji nifşkê re merov li hember Wêneyekî helbestyaneyê ku merov wilo mat dihêli û dihêli merov bifikiri û ka çima wiha hatiye avakirin û bi vî rengî. Yanî têkiliyek wilo gelekî ne diyar, ne xuyanî di navbera pexşan û helbestê li cem te çêdibe, yanî merov dikare bêje sînorê wê winda ne. Bi nisbet mesela ji te re dikarî wê sînorê destnîşan bike, merov bêje pexşan heta vê derê ji vir û pê de helbest dest pê dike. Tiştekî wiha Yanî nerîna te di mesela têkiliya pexşan û helbestê di çawa ye gelo? Ez dibînim ê min di nerîna min de ez gelekî meyldarê pexşanê me bêtir ji şêweyê helbest ê klasîkî. Pexşan ji bo min ev gêra di hundirê min de kare pêk bîne, kare bi barê wî re be. Bi barê vê gelemşe û gêra di hundirê min de pexşan cûreyek gelekî kêm di helbesta kurdî nûjen de derbas dibe. Di nerîna min de vê dawî heger hinek wek dibêjê tecrûbeyên neh derketibin, ew jî hîn wek dibêjin di qonaxa pêşî de ne. Lê ê min min hewl da ku ez li ser vê xalê kar bikim. Ez nizanim heya çi radeyê min pêk anî lê ew tecrîbe ye. Yanî min him jî pexşana a girêdayî helbestê bi xwe jî wek dibê tecrîbe kiriye. Di hinek wek dibê heyberê di pirtûka min î a di dwa de jî ev mînak hene. Mero nikar gelekî li ser rawestê bi rastî. Ê min ev xwe ez Qinyatê wilo tu bêjî ê ê ê sabit li cem min tune di helbestê de. Qinyat erê xweşîk û aramîkê dide giyanê mirov lê di hema di heman demê de jî azadiya ramanê mirov bend dike û wî dike çapa mirî ji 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 raman û nerînê wî re. Yanî mirov timî qeydmayî dimîne di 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 wê nerîna xwe de, di wê di wê ramana xwe de. Ê min di nerîna min de kesê nivîskar gerek gi xerab nenivîse, gerek ne di warê ku ew tê de kar dike hema xwe pê girê di xwe mecbûr bike ku di wî warî de bixwîne. Ji ber ew mecbûrbûna han xweşiya sereke a nivîsandinê winda dike. Ew xweşiya a ku dide mirov giyanê wî. Lê ji bo helbesta te jî tiştekî ne hinekî tehlûke hinekî xeter e dema ku mesele tu bi awayekî wilo ev pexşan yan jî çîrok bêjî di hundir helbestê de wilo serdest e û tu wilo derî li ber vedike bi vî awayê hanê. Ew xetertir ne ku carna aliyê helbestiyane yanî ji helbestê li ber xwe bibe û zora wê bibe, têkev şûna wê de. Na ez nabînim ê min ez dibînim çi yekî gi mirovekî wilo hinekî wek dibê hestiyariyek bi aram li cem wî peyda bibe ya jî hişmendiyek xweşik li ba wî peyda bibe. Dikare tenê ji xwe re li ser kursiyekî rûnî bê gi danûstendinê bi kesekî re bike. Tiştê di hundirê xwe de bi giyanekî saxlem û bi hestin gi tu carî wek dibê bêhêvîtiyê nas nakin binivîse. Di vî warî de ez dibînim ti zehmetî namîne. Bes berî her tiştî divê mirov bi ser vê gencîniya a sereke a di hundirê xwe de vebe. Ew bîrewariya xweşik a ku tu zanibe van tiştê vebijartî jê hilkişîne û tu bibe asta sawêrdana xwe ku tu di wir dikaribe canê dîtinê, canê ramanê, peyvek layîq jê re û munasib jê re bibîne û tu bîne ser pelê. Yanî pirsek din jî pir girîng e di warê yek ku helbestê te bixwîne wilo tê bîra wî mesela têkiliya bîrmendiyê yan jî bîranîna bi nivîsandinê re. Te berî niha jî got, te got cî, guhertina cî gelek bandorê, gelek tesîrê li helbesta min a. Gelo ji ber ku Tu yanî bi awayekî yanî ana mesela tu hat Elmanya tu çiqas bêje bandorek mezin li ser helbesta min ak lê dema serê sibê tu çavê xwe vedike derdora te kesekî ku bi kurdî biaxive tune, civak tune, bûyer tune bi awayekî merov ji rihê xwe qut dibe û merov tê derek din. Gelo Vê meselê ewqas bandorê nakir te ji ber ku tu ji xwe berê tu ji bîranînê xwe tu ji paşxaneya xwe û ji bîranînê zarotiya xwe dinivîsîne yan jî mesele eleqa guhertina cî têkiliya wê bi helbestê re tune. Yanî gote mesela di helbestê te de tu qala zelo ra dike qala wan teyr û tilûrê ku tenê mesele li wan dera Kesên li wan dera dijîn zan ya jî gihayê ku kesên li wan dera dijîn navê wan dizanin. Vê têkiliyê tu çawa dibîni? Belê, ez tiştekî tenê karim derbarê vê ya dibêjim. Tiştê ku ez nih dibînim timî dibin wek nîşeyekê ji min re, dibi wek derîkî biçûk ji tiştê ku ez dixwazim du berê heyî di hundirê min de ez wî vedigerînim. Destpêka ku min dest bi nivîsandina vê pirtûka xwe yî dawî kir, em heya niha navek wek tu bêjî jê re hilnebijartiye. Çûkek heye pir xweşik e, bi elmanî jê re dibên Elsta. Ez nizanim bê çi jê re dibêjin bi kurdî lê bi nav lê kir, navî kir Qiragê Reş û Spî. Bi wê çelengiya xwe. Wek gambelekê ku me xeft li ber wan veda û gambelekê reş û spî û. Gambelekê serbihine hebûn. Rast e, ev ya dibû hevalê min, hevalê sibihê min gava ku min diçû kursa ziman dikir, timî bala min dikişand. Ew çelengiya ku pê difire, ew ku dibêjî çûkê zaroktî anîn bîra min. Ew şalûr bûn, barîta terî qut bû, zelore bû û gelekî din ku min ew bi kar anîne di vê dîwana xwe yî nih de. Ez gelekî bi giranî li ber sekinîm. Ev pirtûk ji du beşa tê. Beşek jê ji çûk û gîhayê êgê ji zaroktiya min derbas bûn û hinek jî êgê min nikarîbû xwe ji wan birevandana êgê ez ana wan dibînim bi rastî te ew têbîniya xwe got gi hinkî bandora deverê li te hebe erê bandora yê li min heye ez wê dibînim lê ez bi hişê kevin pê re danûstendinê dikim bi wî hişê êgê gava Min gambelek didîtin û min wek dibêje teyrê din ê li herêma me Lê ev ne heta deverekê gelo wê rojek neyê ku ev çavkanî ziwa bibe, nexasim ku mirov jê dûr nikare timî wek xwe bimîne û ez nikarim jî ji te re 100% bêjim ez ê ez ê ez ê ev bim. Ji ber mirov nikare hestê xwe bend bike di nerîna min de. Belê yek ji stûnên wilo sereke ê ku di helbestê ser ava dike jî mesela wêneyan e. Di avakirina wan wêneyan de mirov gelekî bandora yan jî rola aqil, mejî dibîne. Wek kesekî memarî avahiyekê wilo ava dike, mirov li gelek wêneyên helbest helbestî yan helbestyane di helbestê te rast tê û mejiyek li dûyî, fikrek li dûyî yanî ne tenê yanî normal ji xwe rola mejî, rola aqil gelekî erênî, pozîtîf e di jiyana me insana de a rojane lê di helbestê de carna rolek din dilîze ji ber ku helbest yanî encama hestayê a ruhê a giyanê mirovan e bêtir ku a mejî be. Di carna yanî di avakirina wêneyê helbestî de carna zêde ti dorê nade ti rola mejî rola aqil a fikir û hizra li cem te hinekî ne zêdetir e gelo hetanî ev wêneyên helbestî ê gelekî kompleks û tevlihev yanî te carna wêneyên di van helbestê te mero derbas dibin mero divê çend deqa bisekine li wir û bifikire ka ev wêneyê hanê yanî çawa mero serê wî û binê bi hevdûv girê di hinkî wiha bi awayekî yanî hostayî merov dikar bê ji hatiye hûnandin. Hinekî tu ez dixwazim tu ji hêla xwe de wek xwediyê van wêneyan van wêneyan yanî bi çi awayî tu ava dike rola mejî a aqil heta ku ye a hesta heta ku ye? Ji xwe bikaranîna wêneya tiştê herî zehmet e di helbestê de. Ji ber ku wek dibêje çekek di aliyê wî heye. Yek jê ya tê bi ser keve û ya jî yekcar tê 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 li bin keve. Li vir gotinek Wallace Stevens tê bîra min. Ez wexta dibêje helbest divê li be li hember têgihiştinê bi tundî li ber xwe bide. Bikaranîna wêneyê û û hûnandina wê di hundirê helbestê bi xwe de ev hostayîk gelekî wek dibêje cihê ye ji bo ji bo nivîskar. Di vir de mirov nas dike ev helbesta ev helbestvan kare helbestê bigihîne bi dawî yan na di nerîna min de. Ew bi xwe git vegerê tu lê binere helbesta min te ji ji xewnkê derbasî xewnkê di dike wek tu ji tu tabloyekê derbasî tabloyekê bibe. Belê. Ev di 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 hiş û di xewnê mirov de yanî timî wilo yê yanî xewn bi bikaranîna xwe yî a erênî ne a selbî wek xelk dibêjin tu di xewna de yî na ne wilo yî xewn devera a herî pêşî a ge liba genimî ewel A pêşî tê de hat hêrtin û bû arvan. Ji wir bi xwe jî ziman derketî û ev teknolojiya ana a li dinyê belav bûyî. Tu têkiliya têkiliya cîh bi vê meseleyê re dibîne mesele ez wilo piçkî bêtir rasterast pirsa xwe zelal bikim mesele pirbûna nivîskarên helbestê ê ji wê deverê ji Amûdê û derûdorê wê tên tu vedigerîne çi? Li ser bikaranîna wêneya a pirbûna wê di hundirê helbestê de. Yanî bikaranîna wêneyan awayê. Ew awayê ana peyda dibe. Ê min em dibînin em. Ew belê ew pirseke merov dikare bêje şax e. Lê heger merov bi giştî li meselê binere yanî pirsa min hinekî berfirehtir e. Elaka wê têkiliya wê bi cihê ku helbestvan jê Rast e em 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 zarokê deverek sihrî ne. Em Em çavê xwe vedikin, em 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 ji me re dibêjin hinek din bi wer hene dijîn. Pêjna giyana tê, pêjna cina tê ji hawirdora me. Hişê me bi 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 van tişta wek dibêjê têr bûye. Em ji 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 deverekê hatine, ew devera han bi bi çavşînka, bi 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 tasa ava ava çil wek dijêr dibêjin a serê zarok pê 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 dişon. Bi van Nîşeyên biçûk ê hişê me ava kirin, bi rastî ji te re bêjim em em nikarin jê rizgar bibin. Yanî ew sihriyeta geheyî di wê deverê de hişê me ava kirî tevnê wê yê em nikarin jê rizgar bibin bi rastî ji te Lê bêjim. ew dewlemendî û zengînbûna te qala wê dike bêtir devkî yê yanî Rast e, tiştê herî xweşik di wê devera devkî de yê di nerîna min de. Erê lê hetanî ku ew dewlemendî, ew zengînbûna yanî ku di wêjeya me ya devkî de ya wê deverê û deverê dî Kurdistanê jî wek wê lê hetanî ku bibe helbest ciyê ciyê xwe yanî di helbestê dibîn û bi awayekî nivîskî ji nifşên din re bimîne. Mirov divê çi bike? Yanî di rewşek wek rewşa îro ro mesele li Sûriyê bi giştî û li herêmên Kurda bi taybetî yanî ku rewşa zimanê Kurdî li ber çavay di perwerda fermî resmî tune û tenê li ser destê çend helbestvan û nivîskar ev zimanê hanê di qonaxa nivîskî de yanî li ser nik dimîne. Erê ne bi xêra van nivîsa jî ziman xwe parast. Em nikarin bên bi zimanekî gem pê hest nabin binivîsin. Berî her tiştî ew ziman ne mişter got ziman wek dibêjê zindîwerekî serbixwe yî. Ew nivîskar di jiyana xwe gişî de kar dike ku xwe dike firheng. Ew firhenga rast ji van gotina re. Tu bêyî wê tu ne tiştek e. Lewra ez nikarim bi hêsanî de van peyva berdim yan jî wek dibê alternatîfekê jê re bibînim peyvek din yan jî ê ginih ana peyda dibin. Ez nizanim bê heta çi radeyê wê wê ev helbest bi ser kevin. Lê ez dibînim bingehek xweşik e ji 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 nifşekî dir gi karibe vî tiştî li pêş xe gi em bêjin meselen zimanekî sereke çêbibe ji bo axaftinê ji kurda re. Belê. Ji ber ku wê dem têra me neke jî yanî em hinekî vê mijarê me dixwest em berfireh lê dem xuyayê têra me nake ji bo serbore û tecrûba te di warê nivîsandin. Her du dîwanê te yê helbesta jî yanî a yekê hem bi dizî hat çapkirin hem jî hejmar hindik bûn a di dua jî bi vî awayî û niha ez nizanim çi li ber destê te heye. Bi giştî mesela ev Niha û pê ve tecrûbeya te di vî warî de wê çawa derbas bibe, çi li ber destê te heye? Ji xwe ez jî li ber vê disekinim timî. Mirov wek dibe dezgeyek wilo xweşik nabîne ji bo ku karibe nivîsê xwe lê çap bike. Ev kêşeya herî wek dibe sereke û gelekî a mezin e ji bo nivîskar di derîna min de. Tê binvîse, binvîse dawî tu dibîne ku Ti navî çi yî, ti çapxane tune, ti dezge tune gi karibe vî tiştî ji te re belav bike. Ez bi hêvî me gi karibin vî tiştî li pêş xin. Ji bo van pêşerojê de ez belê. Ji bo van her du dîwanê te derketin tu difikirî carek din. Carek din xwe ez dixwazim çap bikim ji ber gi a pêşî gelekî çapekî xerab bû, çapek ne xweşik bû di nerîna min de. Û wekî din tiştekî amade ji pêvî van her duan li ber destê te. Ne min got. Û tenê di warê helbestê de yan jî cureyên din yê wêjeyê tu pê mijûl dibin? Ne tenê a heya niha min min helbest nivîsandiye pexşan di di serê min de wek hinek çîrok hene ez nizanim bê wê pêşerojê de çawa bibin. Min hîn xwe di di warekî di de neceribandî kes nikare xwe misoger bike di derekê de. Ev e tiştê gilce me ev in heya niha. Baş e yanî ma ku em serkeftinê yanî ji te re dixwazin di warê helbestê de em bi hêvî ne ku yanî di derfet jî vebe li pêşiya te ji bo. Çapkirina van berhemê ku derketine û berhemê di nav destê te de jî. Pirsa min î dawiyê yanî li ser mesela ji ber ku me behsa wê deverê û Amûdê kir em ê bi vê dixwazim yanî bernameyê jî bi dawî bikin. Niha dibistanên kurdî li Amûdê piştî biryara Wezareta Perwerdê hatin girtin û bi vî rengî dibistan jî girtîne zarok jî li malê ne. Hem dewlet nahêle ku kurdî bê yanî hînkirin li wê derê hem jî kurd di vî alî de israr dikin ku bi zimanê xwe perwerde bikin. Dîtina te yan jî nirxandina te ji vê rewşa vê dawiyê ku li herêmên kurd û bi taybetî li dibistanên Amûdê ku tu jî rojekê şagirtekî wan dibistana bû bi çi çavîn hat li vê meselê dinere? Ji xwe ev tiştekî pir mirov dêşîne bi rastî. Ev ev wek dibêje tade li li nifşekî sax tê ana ev dibistan hatine girtin nerîna min de. Lê israra kurda jî li ser ziman ez dibînim israrek pir hêja ye nerîna min de. Gi ziman ferd nekin hilbet kesek nayê zimanê me naxe xwendegeha û dibistana de. Lê lê hema ez ji xwe dipirsim gelo Kurd alternatîfek xweşik li hember vê israra ke ew dikin peyda kirine gelo? Heger peyda kirbin Bi çi metodî, bi çi şêweyî mesela? Bi şêweyê dikaribin ew ew hosta peyda bikin jî û ew bi xwe ji wan re mehane ratib û meaş ji wan re bixesisînin. Di vir de em karin hevalbendê vê israrê bin. Yani tu dibêjî ji derveyî dibistanên fermî dikarin ew bi xwe wek. Yan jî dibistanê fermî bi xwe rêve bibin. Bêyî ku zimanê erebî bi xwe jî wek dibê bavên alîkî yanî pêre pêre bi hev re her du zimana. Erê ne xwestin tiştekî wiha bikin niha niha hatin girtin lê Erê rast e pirsa min li ser alternatîfê li pêşiya Kurda pêşiya Kurda gerek Gelo li malê xwe gerek vî tiştî bikin yan jî. Ew bi xwe îdara vî tiştî bikin. Ne li hêviya kesekî bin gibê wek sediqa li wan bela bikin. Lê bi awayekî rêxistinî tu dibêjî ne got li malê xwe bi awayekî şexsî. Xwe bi awayekî rêxistinî yê. Tiştek tune ji dervî awayê rêxistinî di nerîna min de. Yanî mesela amadekirina pirtûkên perwerdê yan tiştên wiha. Xwe bi sedan mamoste hene karin vê van tişta peyda bikin di nerîna min de. Hene lê kesê gil ber barê wan rabe ez bêm qey kêm in di nêrîna min de. Belê. Ciwan Qado gelek spas yanî ji bo hatina te ya bernameyê. Spas xweş. Her çendî yanî demê têra me nekir ji hîn bêtir behsa gelek xalê din bikin yanî di helbesta te de lê heta vê derê em yanî neçar in ku rawestin. Em bi hêvî in ku ev bibe Yanî gavek ji ji bo yanî berhemên din û ji bo yanî rêvekirina li pêşiya berhemên te, pirtûkên te ku bi awayekî bi rêk û pêktir yanî bên çapkirin û bên Tu sax bi Kek Helîm û ez spasiya tevaya karmendên Ronahî TV jî dikim ev derfet dan me. Spas. Gelek spas û spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din ji deriyê din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.